Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê navê navend û dibistan û malên ku çekdaran li bajarê Efrînê û gund û navçeyên wê ji bo zîndanên nehênî veguhestine eşkere kirin. Hejmara wan 20 zîndan in. Tê de her corek binpêkirin û tawan û eşkence têne encamdan. Rêxistinê da zanîn ku 10 zîndan li navenda bajarê Efrînê ne û 10 li navçe û gundên wê ne. Di nava zîndanên bajarê Efrînê de her yek ji dibistana El Kerame û Ezhar Efrîn û Îttîhad û Emîr Xubarî û navenda veguhestinê û navenda dadgehê û çar navend li taxên Eşrefiyê û Mehmûdiyê û Vêlat û Tirindê kirine zîndanên nehênî. Li navçe û gundan jî gundê Beradê û Basûtê û Xerabê Şera û Kefircenê û Şengêlê û Meydan Ekbez û stasyona trenê ya Raco û gundê Kûra û navenda navçeya Şiyê û Qermitleq veguhestine zîndanê nehênî. Li ser vê babetê rojnamevan Comert Hemdûş di bulteneke arkê de ragihand ku hejmara zîndanê nehênî yên li Efrînê ji vê bêhtir in. Hejmar ji wan bêhtir in, yanî 100% ji wan bêhtir in. Ev tenê yê ku hat heta niha hatine naskirin, yanî ji hingî Tirk ketiye Efrînê, Efrîn dagir kiriye. Heta niha ev tenê zindanên veşartî yên hatine naskirin. Lê helbet di zindanên dî jî hene, ji xwe rêxistinê jî rêxistina navborî jî daye nîşankirin ku hinekî dî hene wan ji ber sedemên ewlehiyê girêdayî bi wan nikarîbû navê dibêjin. Hemdûş tekez kir ku terorîstên DAIŞê li Efrînê hene û bi navên din kar dikin û ji ber binpêkirinan êdî Efrîn bûye dojeh. DAIŞ li Efrînê hene, Heyet Tehrîr Şam wana ew jî weke DAIŞ xwe berê Heyet Tehrîr Şam û ew berê Nusra bûn jî. Ew jî weke terorîst dihatin binavkirin. Ew çekdarên wan jî li Efrînê jî hene. Çima Tirk nêzîkî wan nabe? Çekdar wan hene li Efrînê, li her derê Efrînê ji ber tevlî çekdarî dî bûne. Tu nizanî ev kî ne. Lê bi vîdeo bi belge li cem me derketiye çawa DAIŞ ji Mûsilê xwe gihandiye aliyê Hesekê ji wê derê çawa jî hatiye derbasî Efrînê bûye û heta niha li Efrînê ne jî. Ew zîndan ji aliyê artêşa Tirkiyê û çekdarên Cebel Şemiyê û Feyleq Şam û Ehrar Şerqiyê û Hemzat û Emşat û Sultan Murad û hin fermandarên çekdaran têne birêvebirin û her corek binpêkirin û tawan û êşkenceyan li ser girtiyên Kurd têne encamdan. Li herêma Efrînê ji bilî zîndanên navborî her du zîndanên Maratê û Raco bi fermî hene, tê de bi hezaran Kurd hatine zîndanîkirin û ta niha 600 welatiyên Kurd çarenivîsa wan nediyar e.